روزنامه رێباز بمجارên xwe yên leşkerî, siyasî û rewşinbîrî yên giring û nû bajmara xwe ya 29 bi hewayekî elektrînî neçapkirî hata derxistin û gihişte berdestê xwîneran. Kopyeka elektrînî jî ji rojnameyê gihiştiye berdestê Rêbaz News. Dropala yekem ya rojnameyê de gotara destpêkê li jêr sernavê êzingvanên ji dijminan re ku bi pênûsan vîskar Azad Şeref hatiye nivîsandin û gotareken vîskar û siyasetmedarê Kurd Mahmud Biro li jêr sernavê danûstandinên Kurdî û xwesteka Tirkî hevdemîna kokiyên navdewletî li devera me cê xwe digirin. Dropala di duwan de ku girêdayî karobarên siyasî û navxweyî ye. Du gotarên her yek jin vîskar Abdurrahman Hebeş û Hesen Keleş li jêr sernavê hişyariya guhertinê û çaksaziya siyasî û danûstandinên maratonî di navbera Encûmenên Kurdî de hatine belavkirin. Dropala sisiyan de ku girêdayî karobarên herêmî û navdewletî ye. Gotareken vîskar û medyakar Zêd Hesen li jêr sernavê kesada bazirganî ya welatên Rojavayî li Sûriye û Iraqê. Herwiha gotareken vîskar û parêzer Lava Abbas bi navê dîrok careke din xwevetgerî ne cê xwe digirin. Nasnameya Kurdî û gefên serdemê simbola pênosê di navbera berê û resaniyan ha de du gotarên her yek jin vîskar Dilşa Adam û Emel Hesen cê xwe di rûpela çaran de girtine. Rûpela pêncan ji rojnameyê şelbesta Kurdî re hatiye daweşkirin. Têde du helbest li jêr sernavê ez jî wek tema û hawar yên her yek jin vîskar Mehmîd Birimcî û Ehmed Tahir hatine belavkirin. Rûpela heştan ji rojnameya Rêbaz wekû hercar ji şehîd û birîndar û jînenîgariya leşkerê Roj re hatiye daweşkirin. Di hejmara 29 de ya rojnameya Rêbaz behsa kesayet û şehîdbûna pêşmergeyê leşkerê Roj bi Sam Mihemed Hesen xelef dike. Di bin sernavê gotineke wî de beriya ku şehîd bikeve ku gotiye xwîna me dêken li ser lêvên zarwên me di paşa rojê de durust bike hatiye belavkirin. Serbarî nasnameya pêşmergeyê birîndar Ronas Beşîr Skan ku behsa kurtejînenîgarî û xebat û birîndarbûna wî dike cê xwe digirin. Rojnameya Rêbaz rojnameyeke mehane ye ji aliyê rêxistina Roj ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin. Alî Umar